Bi kurdî yara min û bi erebî hebîbî û bi îngilîzî my love û bi almanî Schatz. Yanî mero dixutife. Ji bo ku zanibin Schatz yanî kenz e yanî zîv û zêr û cewher in. Lê bi almanî mero dixutife mixabin. Îro cejna hezkirinê. Çardê meha diduwa 2023. Tenê îro çima ne 365 ro? Tenê em hezkirina xwe carekê di salê de didin xuyakirin ji derdora xwe re yan jî gerek mero her bîstik her roj hezkirina xwe ji derdora xwe re bide diyarkirin. Bêhtirîn ew mirovên ku nêzîkî mero. Ez her timî ji xanima xwe re dibêj te hez dikim. Û jin gelekî ji vê gotinê hez dike. Û her timîn ez diyariya ji xanima xwe re dikirim, ji lawikê xwe re dikirim. Û min do kirî ne îro. Ji ber ku zanibe ne tenê îro ez hej wan dikim. Û hezkirin derman e, hezkirin jiyan e, hezkirin serkeftin e. Û mirovê ku kîn û nefret û nelêborîn li hundirî wî de heye, ew mirov her tim dêşe û dinale. Ji ber wê yekê gerek em her bênik, her bîstik, her roj hezkirinê jiyan bikin. Ji ber ku Xweda dinya ji hezkirinê re çêkiriye û Xweda bi xwe hezkirin e. Silav û rêzê Rêzan Şêxo ji bo we.